Endamê Polîtbîroya Partiya Pêşveroya Kurdî li Sûriyê Ehmed Silêman nerînek li ser rûpela xwe ya mîdya civakî Facebook belav kiriye û tê de dibêje ku hino hino planên ji bo devera Rojhilatî Feratê eşkere dibin, ew jî weke berdewamî ji bo bûyerên ku li Efrînê rû dan ku helwêsta Amerîka bi zelalî di daxuyaniya hevbeş li gel Tirkiyê derbarî Minbic diyar nebûbû, ew jî ji bo çavê aliyên li gel Kurdan danûstandinê dikin lê ser bûyeran bên girtin. Di berdewamiya babeta xwe de Silêman dibêje ku diyar e ew aliyê ku Minbic ji terorê azad kirin, tu bandora wan li ser rêvebirina karûbarên wê nemaye û bi wê yekê rêkeftina Amerîka li gel Tirkiyê wê bê vekişandin ber bi rojhilatî Feratê ve, bi taybet deverên Kurdî bi kûrahiya 30 kîlometran ji sînor ve ber bi nava Sûriyê ve. Serbarî nehêniyên ku tên belavkirin derbarî amadekirina deverê ji bo ku têkeve bin kontrola hêzên Amerîka û yên Erebî ya ku wê hêzên ji hozên deverê bi kar bînin bi gerentiya xaleke çavdêriyê ya Ferensayê û Tirkiye û Amerîka da ku bibe deverek hêza Amerîka ku ji aliyê balafirên Hevpeymaniya Navdewletî bê parastin wekû rêgirtin li pêş pêşketina hêzên rejîma Esed. Silêman di berdewamiya babeta xwe de dibêje ku wê ew yek bê tedbîrên rêveberên deverê bê kirin û weke meydanekê ji milmilaniyan re bimîne û ew yek hoşdariya şerekî dijwar dide. Silêman dibêje wê xelkê wê deverê di devera xwe de bijîn, ji wan jî Kurd ku wê di xerabtirîn qonax de ji qonaxên krîza Sûriyê de bijîn û bijarde li pêş wan kêm in. Ew bijarde ya Silêman destnîşan dike ew e ku divê Kurd û hêzên xwe yên sereke bigihên hev bi leztirîn dem û helwêsteke yekgirtî bigirin û yek helwêst bin li beramber Ereb û Suryanan û bi rejêmê re bigihên çareseriyek siyasî û leşkerî bi taybet di sîbera hebûnek herêmî û navdewletî yên ku cudabûn di ejindeyên wan de hene. Şêrîn Kîlo Ark.